Di sala 2016 de Russell Peterson û jina wê Elesa deng dabûn Donald Trump. Belê yê hingî ew digel serokê xeyal şikestî bûne. Donald Trump said that he had a Donald Trump گوت که وی نێرînek ji bo welatî heye û ew li ser hemî pirsgirêkên heyî diaxive. Xeyal şikestina wan digel Trumpê tiştek ecêb e ji ber ku di dema hilbijartina 2020 nêzik dibe jî piraniya komariyan hêj piştevaniya wî dikin. Belê wan her duyan namzedekê nû bi navê Andrew Yang peyda kirine. we heard him Belkî xizîrana borî an jî pîçek berê me ji wî bihîst û min berê xwe da jina xwe û got gotinên wî ji bo te jî wekî yên min tên. Wê jî got belê. Tiştek ku wan bi Yang ve eleqeder dike polîtika wî ya taybet freedom diwîdin an jî pişka azadiyê ye. Ku ji bo hemû Emerîkan dahatiyek bingehîn ya mehê $1000 garantî dike. Her çend pitir wan lêkolîn dikir ew ji bo wan pitir watedar dihat. Ha, ez dizanim ku tu cara yekem dibihîsî wek hîlekê tê guhê mirovî. Tu dibêjî rast dîne û çi caran ew naçêbît. Belê ew ne fikra min e û ew fikreka nû jî nîne. Yek ji dameserênerên vî welatî Thomas Paine digote wê pişka hemwelatiyan ji bo hemû Emerîkiyan. Belê li gor rawergirtinê desteka ji bo Yangê tenê sadan sê ye. Bi têra xwe bilind nîne ku beşdarî nîqaşê herî dayê bibe. Ji ber vê yekê ew tim li ser rê û rêbaran hel didin da ku piştevaniya namzedê xwe bikin. Wela meha yekem misûz daye ku ez xêrê ji saziyek xêrxwaziyê bikim û piştîngê pare dê biçin bo fatûreyan û belkî em bikarîn xarina organîk bixwîn û kêmtir goşt bixwîn. Ew plana Yang her wekî rêyek yekhaneya rast dibînin. Ku piraniya namzetan hel didin ku bi wî rengî alîkariya mirova bikin. Em jê re dibêjin dengdana gelê feqîr. û em dibînin ku siyasetek wekî pişka azadiyê heye û em dibînin ku ew çawa dikare alîkariyê bide gelek malbatan ji ber ku piraniya her kesê ku ez dizanim di derdê çekên mûçeyên mehane dane. Li gor fîrmaya kardayînê ya online kêr bildirir sedan heftê heşt Emerîkî bi mûçeyên xwe serê heviyê zor diînin. Ji bo Peterson, plana Yangê di jiyana wan de guhartinay mezin çêbike. Di vê pêşbaziyê de Yang belengazekî bêçare ye. Belê ji bo wan her du pêştevanên Trumpên yên berê ew namzedekî yekemîn e ku ramanên mezin heyî.